Rojhilatê ebên ji bayê şoreşbûnê ketiye. Yanî piştî vê dirêjbûna he û xaseten gelek teref û ta ketin tê de. Yanî îdî me maye mesela her ketîbe û ketîbe lef dikevin, her tanzîm û tanzîmek maye bedena hev e. Ji xwe nîzam cida ye başqe halê xwe ye. Weke dî guhertin heta niha guhertina wê hemû tiştê selbî ne. Yanî alem hecirî, alem derket, ê dev ji karê xwe berda, dev ji erdê xwe berda û bêhna alemê teng bû. Tiştê xwe tê dûdirêjî hev bê û ti hêviya alemê neman. Yanî xaseten mewaqifê duwelê dibînin û ti hêviya ji wana bînin û axir tesrîh jî wedî dî Amerîka gotin çê kamê ji nûka nîzam re rûnin û û ey mufawadat vê em nikam esasatî bînin xwarê yanî yanî her ro bi ro alem bêhtir û zêtir ti hêviya ji vê şoreşê nabînin. Şoreş nemaye ku bûa 66 bingehê taîfatê de çêbûa. Tu nizanî kî ne kî şoreşekê kî cayî nekê min nema zanê yani li ber me bi xwe winda bûa wela ez xwe wilo dibînim. Xwe nisbet ji xwe Kurda tiştek ji me re nekiriya ka em Kurd tiştek ji me re nekiriya wela ji hineka daxil re kiribê jî Xwedê em va melûmate nizanin. Ev yani şoreşa Sûrî ewilî navê şoreş bû. Bes niha yani piştî 4 sala ketine sala pêncê de ji wê merhelê derketiye bûne masalih her yekî komekî ji xwe re çêdike û şerê xwe bike gor masalihê xwe em dinihêrin ew ê ewilî derketî niha tu wana asarê wa jî nabînî hinek Tirka re derketine hinek Ewropa re derketine şoreşa Sûrî ya bajarê ne menatiqê Kurdî de bajarê Kurdî de Tu dikarî bêjî şoreşeka resmî ye û di gor mesalihê xwe û gor mesalihê miletê xwe pê dirabin û asarê wê niha li cem e. Wextê ku ne fedla vê wa jî ba hinek jî hene Kurda bi zanebûn bi aqilbûn wê xwe nedane wayê ewilî ji ber wê yekê niha di fedla wa de çîka de em li vê derê serbest in û xweş in. De şoreşa Sûrî şoreşekî sivîl bî lê rejîma Sûrî dehf da bal kuştinê ve û zilamê xwe selihandin û berdan şerade heta şoreşa Sûrî biravî dikin kirin şoreş şoreşkî çekdarî û lêdana lê didin birmîla birmîla mutefecir Sûrî miletê Sûrî didin. Ew şoreş beravêtî kir. Nika bêjin çûwe çûwe bes lê beravêtî biye dinya hemî berê xwe ji wê şoreşê guhart. طلعت شوي عن هالمفهوم هذا لانه خطفها خطف الثوره هذا النظام السوري خطفها داعش كمان داعش كمان الحركات الجهاديه هاي خطفتها وبشكل عام الاحزاب خطفتها خطفت مفهوم الثورة غيرت مفهوم الثورة تغييرات إيجابية في تغييرات إيجابية يعني أطلقت لسان المواطن السوري خلته تركته أنه ينقد الأخطاء الموجودة صار يحكي يقدر يحكي بزوال النظام الأمني الأسدي صار يقدر يحكي التغييرات السلبية وجود داعش الجمعيات الجماعات التكفيرية التغييرات السلبية هاي طبعا جاب النظام السوري بالتحالف مع النظام الإيراني هن اخترعوا داعش وأدخلوها من 2012 من أيلول 2012 لهلا هن أوجدوا داعش.